Peykersazekî Bosnî li ser dimkê pênivîsî peykera Alan Kurdî dirûst dike. Alan Kurdî ew zarokê Kobanî yê ku di rêya deryayê de canê xwe ji dest dayî û wêneyê termê wî li ser kenarekî deryaya Îce de karvedanên navdewletî li pey xwe anîn. Casînko Dijor Dijêvîç, peykersazê Bosnî li ser dimkê pênivîsî peykera wî zarokê Kurd dirûst dike. Ev xortê Bosnî li ser dimka pênivîsê risas û pênivîsê rengdar yê fîger peykeran dirûst dike. Wî 60 salan berê dest bi vî karê han kiriye ji bo ku bala xelkê ji bo xwe re bikişîne. Malbata Alan Kurdî ji bo ku xwe ji agirê şerê Sûriyê rizgar bikin, xwe gihand Tirkiyê û piştî hewldaneke encam dilsoj ku bi rêya qaçax û belemekê xwe bigehînin Ewropa, lê bi sedema niqûmbûna belemê û şikestina wê, termê wî li kinarên deryaya Îce ya Tirkiyê hat dîtin. Casînko Dijor Dijêvîç yê peykersaz derbarê Alan Kurdî dibêje, Alan zarok bû û wî şer dest pê nekiribû. Olovka je uvijek korištena za stvaranje. Ew tenê zarokek bû, şer ne sûcê wî bû. Her çiqas ez nikarim sûdekê bigihînim wî zarokî, lê munasib e mirov vê yekê nîşanî hin kesan bide ji bo ku bizanibin şer çiqas xirab e. Ev peykersaz dibêje, dema ku ew zarok bû li Bosna û Hersek şer dîtiye ku çend biêş e. Wî peykera Alan Kurdî li Nerwîjê nîşanî rêxistinên mafê mirovan daye. Xortê peykersaz dibêje jî her nexşek ku bigunce ew dikare li ser pênivîsî dirûst bike û got heta niha wî pêtir ji 200 berheman amade kirîne û dîsan hinek berhemên kesên navdar jî li ser dimkê pênivîsî nexşandîne.